Şîlan. Kuşburna. Dîsa çi dikî kuşburna? Tiştek nakim, ödev çê dikim. Ödev? Erê. Ez binerim? Na. Çima? Ne nêre. Ne nêre. Em hev werin? Na. Ka ez binerim hev werin? Tamam. Ev çi ye? Ev çîroka pepûkê ye. Çîroka pepûkê ye. Dibistanê hûn hînî van dibin? Ez çîrokê qal bikim tu yê guh bidî min? E. Tamam. Xwişk û birayek pir feqîr hebûye. Rojek damariya wan torbeyekî û kêrikekî daye destê wan gotiye hûn herin kerengan berhev bikin. Yadê, cilêm xweşik e? Xweşik xweşik Şîlan e. Sker ji birê xwe re şorbakê bikerîn û paş tevdanê dawetê tamam. Yadê, ji bavê min re bêje min pir bêriya wî kiriye. Tamam. Azad. Azad. Ha yadê. Va ez darim de xwişka xwe miqayte bim. Bira ew li miqate be. Silav al bavê min ke. Burek. Tirek. Azad. Keko. Min ji ödeva pepikê sed sent. Aferin ji te re. Elif Ç S Ciyaz. Evet hocam. Danî. Eyvallah diverê dayak ya. Ulan Kavaş'a tu çi dikî wir? Müşteri negotin bu cardin bir Kavaş'ı naxwe. Ji pencerê çi date? Tiştekî neda min. Tu çi vê çi derwa neke. Tiştekî naveşêrim. Ez ê Ez ê te ji bava re bêjim. Keko, viya da lê ji bo te ye diyariyek e. Ez va dewletê têr û mêdî. Ez ê te ji bava re bêjim. Ez ê vê navê me derxistiye. Wele ji bo te ye tu dixwazî. Ez va dewletê têr û mêdî. Wekî jina derxe dahat maaş te tune mekteb jî tune. Şilan. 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 Kejê bi xêr hatî. Nav xêrê te be. Şîlana min çima nehatiye? Şîlan meytebê bû. Azad çi dike baş e? Şilan. Şilan. Hemşire hanım vaka nedir? İlaç çantası. Şilan. Ani tedbirini bana söyleyin. Beyefendi sizi dışarı alalım. Hastanın durumu iyi Şilan. canım. Sen şöyle geç. Ne ilacı aldığı belli mi? Hocam hasta şu ilacı kullanmış herhalde. Bir şişe mi? Hastanın neyi oluyorsun? Sana diyorum. Herhangi bir güvencesi var mı? SSK, Bağkur, Yeşil Kart. Ya da kimliğini ver bana. Kimlik? Evet kimlik. Hasta kaydı için kimlik lazım. Lastik yapacağız sonrasında gözleme. Kimlik evde. Tamam koş getir. Kimlik evde. Xwişk û birayek pir feqîr hebûye. Rojek damariya wan torbeyekî û kêrikekî dide destê wan, wan dişîne kerenga. Wana dimeşin torbeyê xwe hetanî serî tije dikin kereng. Ber bi êvarê pir diwestin û ciyekî rûdinên, kerengekî derdixin û parî dikin dixwin. Îca tu nabêjî damarî torbe bi zanebûn qul dike? Kereng hev bi hev dadikevin erdê. Bira jî vê yekê nizane. Xwişka xwe re dibêje van hemû kerengan te xwariye. Xwişk divê el eman keko welleh bîleh min nexwariye. Divê na ku min jî nexwaribe te xwariye. Xwişk bêçare dimîne êdî nizane çi bibêje. Divê tamam ku min xwaribe rake vê kêrikê zikê min biqelêşe em ê bibînin. Bira qebûl dike, red dike kêrikê zikê xwişka xwe diqelêşe. Zikê xwişka xwe dinêre kerengekî pariyekî tenê heye. Wê yekî dibîne digirî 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 nizane çi bike xerabiya xwe jî dibîne. Paşê destê xwe vedike dibê ya Rebî min têke çûka pepûkê û ez herim ku derê vê çûrokê vebêjim. Ew roj ev roje çûka pepûkê diçe ku derê çîroka xwe dibêje. Pepo, keko, kî kir, min kir, kî kuşt, min kuşt. Kî şûşt? Min şûşt. Kî helanî? Min helanî. Ya dibêje. Çiqas derew e. Mirov qet bela seba xwişka xwe dikuje? Wa, wisa? Şîlan xanim biner. Ji dengê pênûsê te ez pisa aciz im tamam? Ji xwe rakeve. Ez ji dengên perên kevokên te aciz bûme. Êdî wan nefirîne. Keko, keko, keke, keke, keko.